Hevalen heja. Evde ma hoş be. Divi videoyu da ez ê gotara xanimeka bi navê Gamze Arslan ku beriya çend salan ev gotar tezawê a doktorayê bû nivîsiye ku mijara vê tezê jî helaqê protestan û ruhê kapitalizmê ye. İcar beriya çend sala bi rastî me bêje 10 sal berê bû. Dema ez çap vê gotarî ketim bala min çû ser û wê demê min vê gotarê wergerand Kurdiya Kurmancî û piştî çend salan jî aniha min vê gotarê ji nû ve redakte kir û aniha ez dixwazim ji bo malpera filozofyayê ji bo we bixwînim û di binê vîdeoyê de jî em ê binivîs jî di binê vîdeoyê de binivîs jî deynin da ku xwendina wê jî hevekî din ji bo we rehet be. Goter wekî serbent dê were raberkirin û bi numre aniha jî ez ê dest bi xwendina vê gotarê bikim. Ahlakê protestan û ruhê kapitalizmê. Serbent 1. Max Weber civaknas û ramanwerekî Alman e û bi xebatên xwe yên li ser ramanên li ser mijarên aborî, civaknasî û civaknasiya dînî tê nasîn. Max Weber xebata xwe ya ahlakê protestan û ruhê kapitalizmê ku navê kitêba orijinal bi zimanê Almaniyê di navbera salên 1904 û 5 de nivîsandiye û ev berhem carê yekê di sala 1905 de di dîrokekê Almanî de hatiye weşandin wekî du beşan. Di berhemê de duwarê pêşveçûna ruhê kapitalizmê de li tesîra dîn tê lêkolan. Geloka kapitalizm dibin tesîra dîn de maye yanîna. Heke dibin tesîra dîn de mabe ev tesîrekê çawa û bi çi rengî ye û heke tesîrek hebe em ê kîja aliyê kapitalizmê bispêrin vê yekê. Nivîskar wa bawer dike û diparêze ku di pêşveçûna ruhê kapitalizmê de tesîrekê mezin a ahlakê protestaniyê heye. Di vê çerçeveyê de ne li kapitalizmê lê li ruhê kapitalizmê vekolaya. Li heladin jî nivîskar wiha dipejirîne ku kapitalizm bi tenê li Ewropaya rojava bi rêya tesîra sîstemên baweriyên dînî û nirxên civakî derketiye holê. Serbent 2. Kitêb bi pêşgotina Max Weberî ya ku ji bo çapa sala 1920 nivîsiye dest pê dike. Di vê pêşgotinê de Weber behsa rexneyên ku ji aliyê Friedrich Rachol, Warner Sommert û Lujo Brentano ve di berhemê hatine kirin dike û bersiva wan rexneyan dide. Her wiha dîsa di pêşgotina xwe de behsa nêrînekî dinyayê a ku Ewropayê û şaristaniya wê wekî navendê dibîne dike û dibêje taybetiyên şaristaniya Ewropayê xweserin û li cihekî din peyda nabin. Di destpêka kitêbê de bi sernavê Arîşe beşek heye û di vê beşê de li mezheban û em bibêjin tertembariya civakî, ruhê kapitalîst û têgiha meslekê a Martin Lutherî vekolaya. Max Weber di vê beşê de bi awayekî taybet behsa cihêrengiya mezheban û ruhê kapitalîst kiriye. Piştre jî nêrîna jiyana katolîk û protestanan daye berhev. Di beşa duyêm de jî li ser têkiliya ahlakê meslekî a protestaniya asketik, bingehên dînî asketîzma dunyeyî û dîsa li ser têkiliya asketîzm û ruhê kapitalizmê vekolaya. Weber bi vê xebata xwe re hemû heylên duajoya qezençkirinê ku bi awayekî xwezayî li cem mirovan heye, têkiliyên di navbera ahlakê protestaniyê û ruhê kapitalîstê hene û hemû heylên têkiliyên bazirganî û çandî raxistiye holê. Serbent 3. Max Weber wiha diparêze ku duajoya bi destxistinê, qezenç û hesta karkirinê bi kapitalizmê re ne heman tiştin. Qesta wî a ji kapitalizmê kapitalizma endüstriyel a nûjen e. Li gor nêrîna Max Weber di demajoya dîrokî de gelek civakan çalakiyên aborî yên ku wasfên kapitalîst di xwe de diguncînin pêk anîne. Bengîniya kar û qezencê jî di her serdem û civakê de hatiye dîtin. Lêbelê taybetiya kapitalizmê ya bijarker rê li bergirtina mengîniya kar û qezencê a ku bi vegirtin spekülasyon
û macereyan pêk hatiye ye. Ango rê li bergirtina wan du ajoyên derê aqile. Kesên ku kapitalizmê derxistine holê ne spekülatör û ne jî sermayedar in. Tiştê ku kapitalizmê derxistiye holê mirovên karhes yên rast û durustin ku bi karê xwe ve mijûlin û tu sextekariyan nakin. Meriv dikare bibêje ku ew mirov bi temamî bi karên xwe mijûl bûne. Aboriya kapitalîst li ser qezanca ku bi rêya pevguheyranê pêk hatiye damezrandin û tevgerekî aştî xwaze. Kapitalizm bi şeklê ku li rojavayê derketiye holê wekî dem û dezgehekî bürokratîk bi awayekî aqilane xwe birêxistîkirina keda azad e. Dem û dezgehekî domdar û aqilane her dem li pey qezancekî ku xwe nû dike û berhemdariyê ye. Meriv dikare sîstema kapitalizmê bi hebûna dem û dezgehên ku ji bo bidestxistina kar disiplînekî aqilane û xwe birêxistîkirina hilbirandinê binasîne. Di dem û dezgehên ku bi awayekî bürokratîk xwe birêxistîkirine de karsaz bi awayekî profesyonel xwe dispêrin keda bi mehanê, ango bi maaş. Bi rêya bikaranîna vê kedê dixwazin ku kar bikin û sermiyanekê bicivînin. Xwestina karkirina zêde ne li gor hêza karkirinê ye û di heman demê de xwesteka danaheveka pêsînorê jî. Serbent 4. Yek tamamkere û adîn jî bi vê nevê ye du şertên kapitalizmê hene. Şertê tamamker heyla maddî ya kapitalizmê tîne holê. Ev jî hebûna Çîna burjuvaziyê bajarîbûn berfirehbûna teknolojik a endüstriyel û hukuka rasyonelin. Şertê bi vê nevê jî asketîzma ku berê xwe daye dinyayê ye. Serbent 5. Li gor nêrîna Max Weber hemû welatên rojavayî yên ku piştî tevgera reformê bi pêşveçûne protestanın. Herçukasî di destpêkê de kapitalizm li welatên katolîk derketibe holê jî kapitalizma endüstriyel li welatên protestan yên wekî Hollanda, İngilîstan, Almanya û Amerîkaya ku ahlakê purîten dipejirîne bi pêş ketiye û geş bûye. Serbent 6. Çar rêyên ravekirina protestaniyê yên cuda hene ku ew jî Kalvinîzm, Pietîzm, Metodîzm û tevgera Baptîstin. Serbent 7. Feraseta ahlakê protestanî a Max Weber di esasê xwe de xwe dispêre raveya Kalvinîst. Teoriya takdîra ilahî û asketîzma dünyayî. Mirovên Kalvinîst ji ber baweriya xwe a bextparêz ji şaxên diniyên protestanî cuda dibin. Asta herî bilintiya çanda kapitalîst ku baweriyekî derbas ye Kalvinîzm e. Hêmana bingehîn a kapitalizmê hîndariya an jê bibêjin doktrîna takdîra ilahî ye. Li gor belavoka mezin a Westminster'a 1647 pejirandinên sereke yên vê hîndariyê evin. Xala yekim Xwedê gerdûnê ji nav û dengê xwe afrandiye. A doyan mirov nikarin bigihêjine Xwedê. Xala sêyan çûna bihuşt yan jî dojehê ji berê ve diyar e. A çaran ji ber ku mirov nikarin bigihêjine Xwedê ew bû çûna xwe a beheşt an jî dojehê jî nizanin. Xala pêncan mirov divê li vê dinyayê bişuxulin û xizmeta nav û dengê Xwedê bikin. 6. Her cure zevka dinyayî kêf û şahînî qedexeye. Serbent 8. Mirovekî ku baweriya xwe bi vê yekê bihîne wa bawer dike ku Xwedê biriya nîşandana pêhatiyan tiştekî di vê yekê pê bide zanîn. Numune dema mirov ne Xwedî hinek wesfan be wê demê ji bo ku bikaribe bigihêje rizgariyê dê ber bi zenginiyê ve bikeside û dê bixwaze ku zengîn bibe. Lewra zenginî yek ji nîşana rizgariyê ye û kesên zengîn jî mirovên hilbijartîne. Kalvinîst li dijî feraseta bextparêz dernakevin. Berevajiya vê yekê bextparêz in. Divir de arîşeya bingehîn ya şexsan zanîn yan jî nezanîna wê zanîniya ku ji berê ve diyarê ye. Loma jî pêdivî pê tune ku meriv wekî ku di feraseta katolîkî de heye birçî û tazî bijîn. Heke bixebitin û bi ser bikevin ev yek nîşan dide ku ew ji wan mirovên hilbijartîne. Bi vê yekî jî dê ew bi zengîniya xwe
ibadeta xwe bikin. Ango eke tu zengîn bî, ev yek tê wê maneyê ku te ibadeta xwe bi cih aniye. Serbent ne? Luther bawariya xwe bi raveya teolojîk ya serdema navînî tîne. Di hînweriya wî de jiyana dînê ku dispêra çanda hestan û tu maneyan li têgaha meslekê bar nekiriye. Li gor baweriya wî tiştekî ne başe ku meriv perê xwe li faîzê razîne û dîsa divê meriv nede dû zengîniye. Ji bo mirovekî pêkanîna wezîfeya meslekê xwe îbadeta herî raser û tevgera herî baş ya ahlakî ye. Jiyanekî wekî ya keşeyan xweperestî ye û ji ber û berhema nehezkirinekê ye ku bi vê yekê xwe ji hemû wezîfeyên xwe dide paş. Mijûlahiya meslekî dengvedana hezkirina cîrantiyê ye. Şuxlên mirovan a bi serê xwe tê maneya şuxla ji bo mirovên din. Bê qeyd û şert pêkanîna erkên dinyevî dilê Xwedê xweş dike û ji xwe Xwedê jî vê yekê dixwaze. Ji ber vê yekê jî mesleka ku mirov bi dilê xwe û bi serbestî hilbijartibe, di qada Xwedê de Xwediyê heman giringiyê ye. Serbent de lê di kalvenîzmê de hesta bi serê xwe tenê û rewşa reh wekî tiştekî xapînokî tê dîtin û di navaroka maneya têgaha meslekê de pêşnûmayekî dînî jî heye. Ji bo ku meriv bikaribe bigêje rizgariyê, ango xwe ji gunahan biparize û mirovekî Xwedê jê hezkirî, divê meriv di jiyana xristiyaniyê de çalak be û karên ku nav û dengê Xwedê bilind dikin pêk bihîne. Şexs divê herdem vê ramanê bide ber çavê xwe û çavderiyê li xwe bike. Armanca tekana a kalvenîstekê bilindkirina çalakiyên civakî û nav û dengê Xwedê ye. Ev xusûsiyet mijûlahiya meslekî jî diguncîne. Hezkirina ji cîranên xwe ji bo xizmeta nav û dengê Xwedê hatiye vegotin. Nexwe ne ji bo armanca xizmeta afrandiya ye. Kesên ku hatine hilbijartin değerên Xwedê ne û ê wiha jî bibînin. Di kalvenîzmê de şexs ji bo bikaribin hebekî bejê wê bara baxtê xwe yê ku diyar e sivik bikin û bibin serdestê wê tirsê û ji xwe ewle bin, divê xwe bidin berkarê xwe. Ancak bi vê yekê şexs dikarin xwe ji wê gumanê dûr bikin û bibin yek ji wan mirovên ku hatine hilbijartin. Bi vê yekê rewşa xwe garantî dikin. Serbent yazde. Bi aqlê xwe ku sînordar e ûha hatiye afrandin. Mirov nikarin tê bigêjine aqlê afraner yê bêsînor û rê li ber hemû cure ragihandinan jî hatine girtin. Ji ber vê yekê sehir û efsûn hatiye qedexekirin. Dêmajoya ji holêrakirina sehr û efsûnê û her cure baweriyên batıl ku bi Musebîtiya kevin dest pê kiribûn bi protestaniyê encam dane. Ramana bi alîkariya dêrê û aynê gihîştina rizgariyê di navbera protestan û katolîkan de cuda ye. Li cem katolîkan aynên dêrê pîrozin û ew yek ji bo şexsan di warê kemasiyên şexsî de wekî amûrekê persengkirinê tê dîtin. Mirov dema gunahkar bibe diçe cem rahîb û jê afiya xwe dixwaze. Destelatiyekî bi vî rengî a rahîban heye. Lêbelê di kalvenîzmê de çarenûsekê nagûhêr heye ku ji destpêkê ve diyar e. Serbent duazde. Xwedayê kalvenîzmê ji bawermendan ne karekî baş? Lê sîstemekî ku xwe gihandiye pîroziya kar dixwaze. Birêya vê sîstemê ve tevgera ahlakî ya mirovan ji bêrêziktî û serberdayiyê xilas bibe û wê jiyana wan birê û rêgehên nagûhêr were girêdan. Serbent sêzde. Asketîzm bereva jiya raveya katolîk ya serdema navînî jiyanekî ronak û hişmet ji xwe re dike armanc. Xizmeta ji bo nav û dengê Xwedê ancak bi şuxul ango bi kar dikare pêk were. Xerçkirina dema vala gunehekê mezin e. Xeberdana baradayî, lüks û xewa zêde ji hêla ahlakî ve qet nayê pêşirandin. Nixwestina şuxul nîşana kemasiya pîroziyê ye. Li cem Luther mijûlahiya meslekê çarenûsekê ku divê mirov stûyê xwe li ber bitewîne û xwe bi pêş bixeye. Lêbelê di kalvenîzmê de ev yek fermanek e. Neyarê asketîzmê yê tekane standina zewka xwezayî ye. Protestaniya asketîka dinyevî li hember wê zewka ku bi
خویتی را رودایه و سرفکاریه به تایبەتی jî serfkariya lüks sînordar kiriye. Li gel vê yekê dîsa jî qezanca mal ji qedexeyên ehlaqê katolîk rizgar kiriye û vê yekê wekî fermana Xwedê dîtiye. Li hemberî zewqa bedenî û girêdaniya malên dinyayê qezencekî sûtmend û aqilane hatiye parastin. Li ber xerçkirina beredayî ya ku hatiye qezençkirin rê hatiye girtin û bi awayekî aqilane bikararîna sermiyanê hatiye teşvik kirin. Hilbirandinekî zêde qezenç berhevdana sermiyanê û xwînûkirina veberhênanê baş hatiye dîtin û serfkarî qedexeye. Ji hêla ehlaqî ve tiştê ku li dij hatiye derketin rehetiya serwetê, tiraliya dewlemendiyê û ya herî giring jî dûrketina ji meyla jiyana pîroz e. Kapitalizm heta dema derketina holê a kalvenîzmê di warê xwerêxistinekirina hêza kedê de ne xwedan helwestekê aqilane ye û bi awayekî kevnê şopî tevdigere. Berevkirin, şûlîna bêrawest ya bi rêk û pêk û aqilane ya ehlaqê protestan rê li ber pêşveçûna kapitalizmê vekiriye. Di vê maneyê de kalvenîzm ji bo qezencekê mastir serbestbardana çalakiya aborî ya taybet parastiye. Serbent çarde. Di pêşveçûna iktisadî ya Amerîkayê de rola ehlaqê prûten gelekî mezin e. Bu taybetî jî bi xêra cemaetên ku ji aliyê Çîna navînî ve hatine birêxistinkirin, ehlaqê prûten belav bûye. Ehlaqê prûten di derketina holê ya şexsparêziyê de jî xwedan rolekî giring e. Di dîtina vê ehlaqê de mirov ji tekiliyê mirovî û hevaltiyê neewlene û baweriya xwe pê naynin. Bi tenê ji Xwedê bawerin û jê ewlene. Prûten bi tenê bi rewşa xwe ya rohî û rizgariya xwe eleqedarin. Xwestina fakirtiyê ji xwestina nexweşiyê ne cuda ye û wekî heman tiştî tê dîtin. Çimkî di rewşekê wiha de şexs zererê didin nav û dengê Xwedê. Tiraliya begên feodal û quretiya yên ku piştre zengîn bûne bi xezebî pêşwazî dibin. Li gel vê yekê ehlaqê burjuvaziyê ku xwe gihandiye astekê tê pêjirandin. Serbent pazde. Mezheba Katolik ji bo axiretê ji bo vê dinyayê rûbadanê ferî bawermendên xwe kiriye. Ango ji bo dinyadinê divê mirov ji vê dinyayê rûba bide. Katolîkan baweriya xwe bi qezenca kêm anîne, faiz heram e û alîkariya faqîran xêrekê mezin e. Vê rewşê jî rê li ber kapitalizmê girtiye. Aniha di vê xalê de, ango di vê qonaxê de protestanî tevlî mijarê bûye û kapitalizmê bi pêş vebiriye. Serbent şazde. Max Weber nêrîna materyalîzma dîrokî ya Karl Marx red dike. Weber tevgerên aboriyê bi tevger û helbestên dînî şîrove dike. Di vê wateyê de jî avahiya jêrîn, ango em bêjin aboriya ji ekonomiyê li gor avahiya jorîn, ango dîn şîrove kiriye. Têgeha statûyê li cem têgeha Çîn bicih kiriye. Li têgeha Marx ya Çîna civakî ku xwedispêra xwîtiya amûrên aboriyê hinek imtiyazên mezhebî û hinek tên ku ji zayînê ve tên zêde kiriye. Serbent hevde. Di jiyan û pergela kapitalîstê mirov ji bo şuğul heye. Karsazê baş ew e ku ji kar nareve û xwe di civakê de nade pêş xwe dide pêş û pozbilindiyan nake. Weber wiha bawer dike ku serwet ji bîlê hesta cî bi anîna mestekê xwe tiştekî din nade meriv. Pere, deyn û kredî di sîstema kapitalîst de têne xwestin. Sîstem bi demê re vediguhere qefesekê hesinî. Dinya me jî her diçe bêgav dimîne ku di nav wê qefesa hesinî de bixebite. Tesîra kapitalizmê piştî ku ji hestên dînî derbas dibin dertê holê. Meyla gêiştina rizgariyê bi demê re û bi windabûna jêderiyên dînî re ciyê xwe ji feydeparêziya dinyawî re ştiye. Ramana Xwedê ji wî karî hez dike ku bi dijwarî pêk tê, ciyê xwe ji ehlaqekî mestekî ya burjuvaziyê re dihêle. Serbent nozde. Karsazek heta ku di nav sînorên rastiyên formel de bimîne û tevgera wî ya ehlaqî pak û pakîş be û serweta xwe baş bikar bihîne, bi ramana ku ew ebdekî heskirî ye
dikare li pey kazanç û berjevendiyên xwe bibaze. Herwiha asketîzma dînî karkerên ku baş dixebitin û ew rewşa wan jê aliyê Xwedê ve jî wa hatiye xwestin. Dide bin emrê wan. Dîsa ev newekevîtî bi dilê Xwedê jî. Çimkî bi vê yekê Xwedê abdên xwe diceribîne. Kalvîn wiha gotiye. Gel ango çîna karker û zanatkaran heta ku feqîr bin dikarin girêdayî Xwedê bin. Ango nehatiye xwestin ku girseya gel û karker zengîn bibin. Lê Holandiyan vê yekê hebekî nerm kirine û gotinin ku mirov dema ku bêgav dimînin yan desteng dibin, hingê dixebitin. Ravekirinekê bi vî rengî ya kapîtalîzmê pişt re saziya hilberandina keda erzan derxistiye olê. Serbent bîst. Li gor baweriya Max Weber di destpêkê de ahlakê protestaniyê kapîtalîzmê destnîşan kiriye. Lê piştî ku kapîtalîzm bi pêş ketiye bûye destnîşankarê protestaniyê. Li gor baweriya wî dîn ji rewşa destnîşankar derketiye û hatiye destnîşankirin ku ev yek jî rewşekê dramatîk e.